Di heyva Remezana pîroz de li bajêrê pêkve jiyanê û birayetiyê Şêxan, şevê Remezanê xelkê wê bi hev re bê ferq û cewaziya ayînî derbas dikin. Rastî wextê em bêjin qeza Şêxan pêkve jiyan tête bîra me. Pêkve jiyana li qeza Şêxan bi hemî warekî ve bi xwe ve digirîtin. Taybetî li meha Remezanê. Heka em bên û sehkêne qeza Şêxan pêkhat gelekê tê de wek bisilman, mesîhî, birayê me yê êzdî. Em bên û ji layê dîrokî ve sehkêne qeza Şêxan êkemîn mizgeft li qeza Şêxan hatiye danan. Serdestê kî hate danan? Serdestê birayê me yê êzdî. Babe Şêx emir da ku parçeka erdî terxan bît bo mizgefta qeza Şêxan. Û li ger 40 zelamêt êzdî hatin bi destê xwe harîkariya me kir ku em mizgefta Şêxan danîn. Ev e berê binyatî bû bo pêkvejiyana deverê. Welatiyên devera Şêxan jî daxwaz dikin ku di vê heyva Remezana pîroz de divê destê harîkariyê bigihite yên hejar da ew jî bi dilekî xweş rojiyên xwe û cejna xwe biborînin. Em xelkek, em mintiqeka pêkve jiyanîn. Em wekî bisilman û êzidî û falla pêkve tên rê nexwarê. Şevê xwe borînîn te axifna û heta direngî şevê em çîne malê xwe. Me hemî birayî ne. Êzidî wek êzidî îhtîrama bisilmana digirin. Rojê meselen xwarin bît ewîdî bît ew na ewîdî kin îhtîramen bo bisilmana. Xwedê pêtivî ye mirovê zengîn destê feqîrî bigirît we xaseten heyva Remezanê de. Pêtivî ye çiko xelkekê feqîrî hey erzaq divêt ewîdî divêt misaeda feqîrî bikin. Me divêt ev xêr û xêrate qeta nebîtin, da welatê me pêş bikevîtin, da miletê me pêş bikevîtin, da da biraderê mirovî nekevîtin, da qehra nexotin, da eciz nebîtin. Me divêt pêş kevîtin, zengîn harî feqîrî bigetin. Me ev e divêtin. Şêxan bi warê pêkvejiyanê hatiye nasîn û di her helkeftekê de hemû xelkê deverê bi birayetî peşdar dibin. Ekrem Derwêş, Dezgehê Mîdyaya Badînan, Şêxan.